Ez Mehmûd Xelîl bavê Ker im. Ez li Amûdê rûdinêm. Ev îsal 35 salê min ez saz dixînim. 35 salê min ez def û zurnê dixînim. Ê dawetê berê û ê anha ne wek hev din. Ê anha bûne cîhaz. Wê herin şevek tenê yî wê ciwan cîhaz lê xîne û cîhaz teban tiştê anha jî hepkî tetewirtir derketine ji ê berê. Îca ê berê adatê berê ne wek ê anha bûn. Berê sê roj çar roja li gundekî me lê dixist. Ehlî wî gundî giş giş pê mişterek bûn bi wê dawetê. Ke innehu wek daweta layê wan e. Mêvanê vê malê bihataya wan gundiya gişa ew mêvan dieziman ditanî cem xwe êvarî alem vethe wan kes tune bû, cî tune bû. Her malekê hinek dibirin cem xwe. Bû sibe dibû sibe yewmiyen şerjêkirin bû heyanî axira dawetê. Axira dawetê ji nayê dawetê çê dikirin 50 60 pe şerjê dikirin. Ê li gor qedareta wê hineka 10 şerjê dikirin hineka li gor çika xwe. Îja ne tadil xwediyê dawetê dihat û ne tadil gundiya dihat û ji me jî fêde bû. Em jî ji xwe me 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 fêde dikir û wensa wê jî bêhtir bû. Wensa wê hebû, fedî hebû, heya hebû. Yanî pîrekê zeyê berê wexta diketin govenda dîlana di tu li van hûşkê wan û kirasê wan şixulê kurmancî dinerî, şixulê tişkî gelkî xweş bû. Ê aniha bûyî tu nema ana xorta û qîza ji hev dû nas dikê. Dikevin dîlanê dê. Şevek wê feslakê şêxanî ji wan lêxînî û feslakê jî kurmancî ji wan lêxînî bi kûn şev xelas bû. Wê wê qutîka xwe şirû wê bixwin û berî bidin malê her yekî ya nima zan wê kînga herin. Îca wê çaxê dawetê berî em ê sibeha zû mêrab em ê rabanaya sibeha zû. Berî kes vehewhîn me li mêja sibê dikir û em derdiketin ser xanî me lê dixist. Ya mesel girek li gund heba em diçûn ser gir me lê dixist. Em diçûn me yê berbangiya serê sibê lê xistaya heyanî alim rabanaya. Alim radibûn ê qîza xwe hazir dikirin, ê xorta xwe hazir dikirin, ê ê piştî heyam dihatin îcar me taştê dixwar, saetekê jî diçûn cirîd dikirin, xorta li hespa swar dibûn cirîd dikirin, heya cirîd xelas dibû dihatin me îcar qehwek vexwara, me îcar lê xista heya nîro. Nîro me xelas dikir, em ê bihatana firavînê, me yê firavîn bixwaraya, me îcar xwe rehet bikira ji xulê saetekê heyanî ew germa ma germa diçû, em ê cardê ramanaya, me yê cardê lê xistaya heya esir. Esir îcar dibû wexta cirîdê cardî. Îcar govend betal dibûn û ji swara cirîd dikirin. Hest bûn. Îcar me ji wan re def û zirnê lê dixist, hawê swara jî me lê dixist. Hawê swara ji me lê dixist îca heyanî êvarî, êvarî îca me yê bihata şîr bixwaraya û ji mor û pêv me yê lê xista heyanî wê şevê. Ana îca zê berbangiya sibê lê xim wexta ku me lê dixist swar vethewiyan, alim vethewiyan. Bi vê berbangî alim vethewandin. Em ê batana me îja taştê bixwaraya, me îja piştê taştê dixwar, îja me yê hayê swara lî wan lê xistaya. Wê biskê swara jî cirîd bikiranaya. Piştî cirîdê îca me bihatana govend bû. Em îca ana havê siwara ji wan re lêxînin heyanî gi taştê bû. Ev zurne ev zurne ji darê mişmişê ye û ana tu ji kîjan darî çêkê nok darê mişmişê. Darê mişmişê sewt e. Sewta wê bêtir e û dengê wê xweştir e, zelaltir e. Berê li cem me çê dikirin li Qamişlo hebû jêr digot Evdo yekî ermenî bû zurne gelkî xweş çê dikirin. Ana tevsala vê ya min ji ber a wî girtiye û min li vir çêkiriye. Li cem me nemane. Ê baş li Diyarbekir in, Diyarbekir jî ne destê me digihê, ne em karin herin bînin û ne kes karin me bînin. Îja zurne li vir nemane. Li vir mielimek cem e heye ji mir ev dara mişmişê anî çêkir. Îro li vir tune a nava tevê şikestibûna xwe ez bi 50 hezarî nadim. Îja Xwedê sazê me jî hinkî wilo tezî cihaz ma cihaz jî derketin hepkî wilo xefifî ew jî. Îja sazekî kurdî ji bo xatirey asasê kurda ev saz winda nabe. Ji bo çi winda nabe? Li nû heyanîk saetekê ji bo keyfekê lêxînî jî divê ew saz hebe. Yanî divê saz hebe ji ber ge asasê kurda ye baya. Wexta ge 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 ev kurd çêbûn saz ji pêr çêbûye. Sazê kurda yî ji ewil dê. Yanî ciyê kurd lê hebe ev jî lê heye. Wexta ciyê kurd lê tune be ev jî lê tune ye. Evaya derê text e. Evaya ev def bi xwe text e. Ev textê berê xelkê dikirin elbê dew ê çîka çê dikirin mezin bû wek elba bû. Elb hebû olçek hebûn. Eva ê elbê ê mezin e. Îja vaya dikin def. Îja ana vaya eyarê pez e. Belê pîreka tanî dew meş çê dikirin ji bo dew. Hazir dikirin îja ê me me nizanîbû. Malek malek pezê wan heba em diçûn cem wan me digot ka eyarekî bona pê defa xwe defa me diketiya em wilo dima. Me îca wê eyarek bida me eyar paqij dikirin spî dikirin çê dikirin me tarî me lê dixist me pê ji xwe şewrê xwe pê derbas dikir. Ewa ya jî bend ewa ya berê berê mû bû. Îca mû jî nemayî berê hebû ma xelkê pîrekê berê nemanê. Berê diristin û çê dikirin û hazir dikirin her em tayê naylon e. Bi bin sê carî her qetiye çê bûyî qetiyayî. Her mekşandî qetiyayî. Ev jî gopal e. Gopal me kirî berê ê bî bû jî. Berê jî ê vaya jî ne ê berê yê. Vaya jî gopalekî adî me kirî ma me serî wî jê kir. Ev jî şibe hêziran e. Ev jî ana evê din na bibine vaya tewiha. Ew ê a heydiran e, vaya çilo tu lê dixî jî hewlo bibî jî naşkî. Vaya pê ji bok li hev vegerîne. Ev ê biçûk ê, ê mezin e, ev ê biçûk ji bok pê li hev vegerîne. Em ê îja piştî ku me havê swara lê dixist, me taşê dixwar, em îja havê dîlanê lê xînin û îja xort û qîz û gişê çekin dîlanê, dîlana Ev îja ji a giş hare bû vaya ha, ev a giş hebû.